Yek ji pêdiviyên xelkê bi giştî taybet yên çiyayî di nebûna gazê de kehreba niştîmanî ye. Lê beşek ji hewlatiyên nahya Şêladizê dibêjin, zêdebarî ku kehreba giştî taradekê lawaz bûye, lê ew kehreba heyî jî ji Şêladizê dihête dan bo hin cihên dî wekû gund û komalgeh û hin projeyên bi xwedankirina mirîşka û bê beramber ku ser bi nahya navbirî ve nînin. Lewma jî dixwazîn dîvçûna evî babetî bête kirin. Kehreba Şêlazê şên bêj me te vê gavê ya bo ji micemeeka hey komelgehek bêjnê dara daza û balinda. Kehreba Şêlazê bo wê ya çît bê pare bê beramber. Kehreba Şêlazê jî bo hindek cihediyê çên meşrûêt mirîşkan e. Îhtîmala kehreban 21 saetan 19 saetan jî ya hey. Û ya xelkê me geleka kêm e. Bi şêweyekî giştî kara bi şêlazê geleka zeîf e û ew kara bo bi şêlazê jî tête dabînkirin piraniya wê bo hindek deverê dî çût. Bo nimûne bo bo balinda çût û bo komalgeha welatjêrî çût û li wêrê çendîn projeyê di xizmetkirina mirîşka hene û weko em pê agehdar ku bihayê kare bê ji şwîlayê nehête wergirtin. Qerebo wê jî her xelkê devera me detin. Rêveberê Belavkirina Kehreba Amêdiyê jî derbareyî ewî babetî wiha dibêje. Derbareyî kareba komalgeha Balinda tecawuzat hatine rakirin. Bi hidûdê êk mêga yanî ew proje hatine birîn. Lê tecawuz çi cihekî bin bir nabin bo her û her. Û nûke jî Demê hindek ku tecawuzat têne birîn berdewam. Lê ew demjimêrên pê têne dan heman demjimêr in ku bi komelgeha Sîriyê û nahiya Şêladizê têne dan. Heger kêmtir nebît her zêdetir nîne. Salane çendî lijnê lêgeryanê ji layê Rêveberiya Kehrebê dihêne pêkînan ji bo nehêlana zêdegaviyên kehrebê. Lê wek hawlatiyan dayîne diyarkirin ew zêdegavî her du berdewam in. Û xelkek pê zerarmend dibît û mafê wan ji dana kerebê dihête xwarin. Nîhat Ûremarî NRT, Nahya Şêladizê.